Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Dersa kitêba El-Edebul Mufred 24. Nivîskar Îmam El-Buxarî. Tercüme, werger, Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb. Hedîsa 303. An Enes radiyallahu anhu qal, Kana an-nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme ehsenen nasi ve ecweden nasi ve eşce'en nas. Ji Enes hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê spehîtirê insano, ehsenen nas, yanî qenctirê insano bî. Yanî ji hemê insano bêhtir qencî dikir û xweşmêrtir bî û we ecweden nas, yanî we ecweden nas, ji hemê insano merdtir bî, cûmerttir bî. We eşce'en nas, ji hemê insano şecaettir bî û qehremantir bî û bi zaraftir bî. Weleqed fezi'a ehlul medînetî zate leyletin, Şevekê ehlê Medînê bi dengekê tirsan. Dengek hat, ehlê Medînê tirsan got eceba ev çi deng e? Fenteleqen nasu qîbele sewtî, însan hêdî hêdî dev deng vo welî bi xof welî pelî pelî welî bi xof dev deng vo çûn û festeqbelehumun nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme Pêxemberê Xwedê himberî we hat. Himberî we hat. Ew şir vat çana, Pêxemberê Xwedê ji wî va tehta. Qed sebeqen nase îla sewtî, ji beriya hemî kesê çûbî nêrîbî ka ew çi deng e û tehqîq kiribî, tedqîq kiribî, we huwe yeqûl, Pêxemberê Xwedê ji wî va tehta digota, Len tura'û, len tura'û, netirsîn, netirsîn, ti tişt nîne, we huwe ala feresin li Ebî Telhete uran ma aleyhî sercûn. Ew li ser pişta hespkê bî, hespê kê? Hespê Ebû Telhe. Hespê Ebû Telhe û bê semer û bê kurtan û bê eyer. Yanî ew serc li ser piştê tune bî. Yanî hespê tazî. Pêxemberê Xwedê piştê sor bibî û çobî. Yanî me'reke nekirî jî, nekirî. Ve fî unuqîhî es-seyfu û stoyê wî de şîrê wî hebî. Yanî benkê şîrê xwe xebî stoyê xwe de û hespê tazî siwar bibî, hespê pî pî eger û pî semer siwar pî pî kurtan siwar bibî û dev deng vo çobî ji beriya hemî kesê hîç ensan şir vo çod ew şûr vo deh da. Feqale leqed wecedtuhu behran ew innehu lebehrun. Hal hal ew e, ew hesp ne hespê gelê yanî rehwal bî, ne hespê gelê rehwan bî, ne hespê baş bî, got min hespik gelê rehet û gelek rehwan dît ev hespê he. Ya got Ebû Telhe hespê te gelê spehî ye. Hal ew yanî wextê ku peyamberê Xwedê lî siwar bî, ew hespa lî spehî bî. Bi şewq û heyecana peyamberê Xwedê heywana jî û heş wî dikir. Yanî bi teşwîqa wî, bi dengê wî heywan jî û motîve dibîn û zêrek, zîrek dibîn. Me hespê te behr, behr yanî welê rehet û rehwan dît. Ew înnehu le behrun an jî hespê te rehwan e. Hedîsa 304 ê. An Cabirin radiyallahu anhu qal, Qale Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Cabir hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, bêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Kullu ma'rufin sedeqetun. Her qencî sedeqe ye. Her kiryara qenc, her tevgera qenc sedeqe ye, xêr e. Ve inne minel ma'rufi en telqa exake bi wechin talîq. Tu bi rûyê beşaş rasta birayê xwe yê misilman bêyî, tu bi rûyê wî re bibeşişî, ev jî ji qenciyê ye. Wa en tufriga min delwike fî înai exîke, tu ji dewlka xwe, dewlka ovê, û berdî firaxa birayê xwe yê misilman de, firaxa wî dagirî, ev jî sedeqe ye. Ev jî merûf e, qencî ye û sedeqe ye. Mesela mû ço ser bîrê, ser kaniyê, vêca mû firaxa hovalê xwe dade, dagire. Mû horîkoriya yanî barê wî bar bike mesela. Ev tiştê hemî û merûf in, qencî ne û hemî her qencî jî sedeqe ye. Babu ma yecibu ala Babu ma yecibu min ewnil melhûfî Ev bêşa her derheqê wê tiştê de ku ew kesê ku ketî tengî mû ohrîkoriya wî bike. Ev tiştê wacib e, tiştê lazim e. Mirovê ketî tengî, însanê ketî tengî vêca mû destê wî re bigire, mû dilê wî derman bike û mû barê wî sivi bike. Ev tiştêk wacib e. Alîkariya kesê ku mehtac, ketê ku kesê ku ketî û wacib e. Hedîsa 350. An Ebî Zerr radiyallahu anhu qale, Ji Ebû Zer hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Suîlen Nebiyyu sallallahu aleyhi we selleme ji Pêxemberê Xwedê hat pirsîn, ji Pêxemberê Xwedê pirsîn, Eyyul e'malî xeyrûn, Kîj kiryar herî xêrtir e? Kîj kiryar, kî emel ji herî herî xêr e, ji hemî kiryara xêrtir e? Qale, Îmanun billah we cîhadun fî sebîlillah, Îman anîna bi Xwedê, mû îmana xwe bi Xwedê bîne, baweriya xwe bi Xwedê bîne û rêya dînê wî de xwe biêşîne, mucadelê bike û cîhadê bike rêya dînê Xwedê de. Qale, Fe eyyul rîqabî efdal? Vêca dîsa ji dîsa yekê ji pêxemberê Xwedê pirsî, Azadkirana, azadkirina kîj evdê herî xêrtir e? Malûm e berê Ebd hebîn, kûle hebîn, ev wey êsîr o, wey hêsîr o bîn. Yanî vêca dînê Îslamê mucadele bi vê hêsîriyê re kir û xwe êşand ser azadiya mirovan, azadiya însanan. Vêca got kîj evd, azadkirina kîj evdê herî xêrtir e? Qale exlaha themenen we enfesuha inde ehlîha. Yê fiyetê wî Bedelê wî herî girantir, yê li der li ber dilê xwe yê xwe herî bi qîmet. Yanî kî kîj ev li dilê xwe yê xwe de, efendiyê reîs seyîdê xwe de herî bi qîmet be û fiyetê wî herî girantir be, azadkirina wî herî qençtir e. Yanî ji pêxemberê Xwedê yanî bîjin bila yên hûlî yanî însan xwe biêşînin bo ji rêya azadkirina însanan de. Qale eferaeyte în lem estati' ba'dal amel, Vêca wî zelamê ji pêxemberê Xwedê dîsa hûrî pirsî, Gelo ya Resûlê Xwedê tu çi dibêjî heger ez nekaribime emel bikim, qenciyê bikim? Ez ê çi bêjim? Ez nikarime tevgerê bikim, emel emelê qenc bikim. Qale fetu'îne dayi'en ew tasne'u li exreqa. Yeke rêya xwe wenda kirî, alîkarîya wî bike. Ma tu nika vê jî bikî. Rêya xwe şaş kirî, En tiştî xwe zaa kirî dilê wî xweş bike, teselî bike, rênîşê bike. Ev jî wê ev jî qencî ye. Ew tasne'u li exlaqe yan jî nikare yekî welî ne mahir e, ne zîrek e, nika îşê xwe bike, em bîjî nikare heywana xwe bar bike, an barê xwe girê bide, an mesela Lastîka ereba xwe tamîr bike, alîkariyê bike. Yanî kesê ku nekaribe îşa xwe ne zîrek be, nekaribe îşa xwe pey bîne, alîkariya wî bike. Ev jî emel e, ev jî kiryarê qenc e. Qale eferaeyte în dauftu, Vêca ez zeîf bim, quweta min vê jî nebire ez ê çi bikim? Qale tede'u nase mine şerrî, Tê men'o men'o neqenciya xwe ji însana bikî. Bila zerara te nede însana, ev jî xêr ye. Fe inneha sedeqetun tasduqu bîha ala nefsike, ev jî sedeqe ye û tu bi vê ji xwe re xîra dest xwe têxî. Vê ji xwe re dikî sedeqe. Yanî tu men'u neqenciya xwe ji însana bikî, ev jî ji te re xêr e û sedeqe ye. Hedîsa 306ê. An Seîd ibn Ebî Burde qale semî'tu ebî yuhaddîsu an ceddî anin Nebîyî sallallahu aleyhi ve selleme, Seîdê kurê Ebî Burde dibêje, Min ji bavê xwe seh kir, ewî ji bapîrê me seh kirbî û ewî jî ji pêxemberê Xwedê seh kirbî, pêxemberê Xwedê hûrî digot, Ela kullî muslimin sedeqetun, li ser her misilmankê sedeqeyî heye, lazim e her misilmanek misilmanek sedeqekê bide. Qale eferaeyte în lem ecid, ya Resûlê Xwedê, tu çi dibêjî heger min nebe? Ez tiştê nebînime û pê bikim xêb sedeqe, malê min ebe, qale felye'mel felyenfe' nefsehu welyeteseddaq, te nîne bişuxule û tu jî feydê ji wê ucreta xwe, şuxulê xwe bibîne û bike sedeqe jî, dorikê biçîne, hişînoyekê biçîne, yanî tiştî welî bike ji dest te ve bê û hem tu tu feyde jî bibînî hem jî tu bikî sedeqe, bikî xêr insan jî feyde jî bibînin. Qale eferaeyte în lem yestati' ew lem yef'al, tu çi dibîjî ya Resûlê Xwedê eger. Quweta wî ji vê nebire yan jî vê neke yê çi bike? Qale liyu'in zel hacetil melhûf. Kesê ku ketî tengî û xwedan mehtacî bila ohrî wî bike. Ohrî wî bike. Qale efere'eyte în lem yestetî' ew lem yef'al. Vija ti derheqê vî de jî çi bîjî nekar bibike û yan jî neke. Qale felye'mur bil me'rûfî. Bila tewsiya qenciyê bike li însanan. Bila emrê me'rûf, yanî ew tişta ku muwafiqê, munasibê eqlî, munasibê dînê heq çi tişt e, yanî însan bêje ala ev tişt baş e, bila wê tewsiye bike, bila wê terwîc bike, bila wê bila bilav bike neqeba însana de, diqana însan wa tişta bikin. Qale efere'eyte în lem yestati' ew lem yef'al. Ya Resûlê Xwedê bêje eger quweta wî li vê jî nebire yan jî vê nekê çi bike? Qale yumsik ani'ş-şerrî Xweş neqencê vede, fe inneha lehu sedeqetun. Ev jî ji wî re sedeqe ye, ev jî ji wî re xêr e. Çiqas sebr û peyamberê Xwedê heye. Ew mobiyan wî got, Deko bes e lo, ev qo tu dibêjî, ev quweta wî li vê jî nabire û li ya he jî nabire. Her het 100 suala bike, cewaba hemiyan dide peyamberê Xwedê. Sebra bi tevî sebra wî sebra Eyûb e, sebra wî sebra peyamber e. Yani exlaqê exlaqê peyamber e, exlaqê peyamber Hûlî aleyhî selatu weselam. Babu men da'a Allahe en yuhessine xuluqehu. Derheqê ev bêşa hel derheqê wê tiştê de ku dua bike bîjî ya Rabbî te exlaqê min spehî bikî. Dua bike bîjî exlaqê min ya Rabbî te exlaqê min xweş bikî, exlaqê min spehî bikî. Hedîsa 370. An Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma enne Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme Ji Abdullahê kurê Amr hate neqilkirin, Xwedê ji wî bavê razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê kane yukthiru en yed'uwe, gelê gele ev dua he dikira, gelê gele ev dua he dikir, gota Allahümme inni es'eluke sihhete wel iffete wel emanete we husnel xuluqi wel rida bil qederî. Ya Rabbî ez tenduristiyê ji te dixwazim, ez xwevedana ji neqenca ji te dixwe iffet, iffet yanî xwe vedana ji neqenca xwe, xwe vedana ji gunha ji te dixwazim. Ez tenduristiyê siheta sihetê ji te dixwazim. Wel emanete ez ewledariyê ji te dixwazim. Bila ez ne însanek xayîn bim, tu alîkariya min bike ez însanek emîn bim. We husnel xuluqî ez exlaqê Xweş, exlaqê baş te dixwazim ya Rabbî, we rida bil qederî, ez razîbîna bi qederê, razîbîna ji qederê te ji te dixwazim ya Rabbî. Yanî çi ji terafê te ve bê serê min e pê razî bim, e bijim Xwedê daye, e pî dilxweş im, keyfxweş im, e bi vê e vê ji te dixwazim ya Rabbî. Hedîsa 380. An Aîşete radiyallahu anha enneha suilet an xuluqin nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme feqalet. Ji cama Aîşe jina Pêxemberê Xwedê ya mumina ji Aîşê hate neqilkirin ji derheqê exlaqê Pêxember de pirs kirin, pirs jê kirin. Gotin pê exlaqê Pêxemberê Xwedê çi bî ya Aîşe ya diya me Aîşe? Feqalet kane xuluquhu el-Qur'ane. Diya me Aîşe got, Exlaqê wî Quran bî. Quran, exlaqê wî Quran bî. Ew weke eyna Quranê bî, weke eynka Quranê bî. Quran wey xwe exlaqê Quranê wî wicûda wî re, kiryarên wî re, bedena wî re dixweya. Welê exlaqê Quranê tetbîq dikir. Teqraûne sûretel mu'minîn, Ma hûn sûretê sûreyê mu'minûn, mu'minûn sûresî, sûreyê mu'minûn hûn dixwînî? Qalet, Vêca hûn naxwînî qey? Hûn naxwînî? Exlaqê pêxemberê Xwedê ew bî. Qalet, ya me Ayşe dîsa dewam dike, Îqra qed eflehel mu'minûn. Qale Yezîdu Yezîdu feqera'tu qed eflehel mu'minûn îla li furûcihim hafizûn. Vêca Diya me Ayşe got wî yê pirskirî got sûreyê Mu'minûn bixwîne. Kurş sêrî ve sûreyê Mu'minûn bixwîne. Û Yezîd dibêje, Min xwend, min dest xwendina wê kir, min got qed eflehel mu'minûn ellezîne hum fî selatihim xaşi'ûn heta îla li furûcihim hafizûn heta ayeta yazdehê dibêje li furûcihim hafizûn ew ê ku namîsa xwe diparêzin, namîsa xwe muhafize dikin, haşa bênamîsiya nakin. Heta wê de min xwend. 11 ayet. Ji serê sûreyê Mu'minûn heta ayeta yazdehê me ev xwend. Qalet, Kane xuluqu Rasûlillahî sallallahu aleyhi ve selleme. Vê cema Ayşe got, ha exlaqê Pêxemberê Xwedê ev bîn. Vê ca mesela her yek ji me. Miheqeq Quran, tercûma Quranê li mala me de hene. Gerek hebe yanî. Em vekî Sûreyê Mu'mînûn û ji sêrî heta ayeta yazdehê em bixwînî ka çi ji me dixwaze, ka exlaqê Pêxemberê Xwedê çi bî. Babu leysel mu'minu bitta'ani bitta'ani Ev bêşa her derheqê wê wê de ye ku mu'min ne ezman tîj e. Yanî ezmanê mu'minî ne tîj e, ne ta'an e. Yanî dilê xwe ne dilşikên dilşikên e. Dilê însanan naşikêne. Bi ezmanê xwe, bi ştexaliya xwe dilê însanan naşikêne. Ta'an manayê ew e. Yanî îbê xelkê dibêje tu tu hûlî û te hû kir. Welê her însana îbdar dert. Team manayê ew e, însana îbdar dertîne û dilê însana dişkêne, ezmanê wî tûj e. Mu'min ne hûlî ye. Ev derheqê, ev bêşa derheqê vê vê meseleyê de ye. Hedîsa 309ê. An Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma qale, Qale Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Abdullahê kurê Umer Hate neqilkirin Xwedê ji wî bavê wî razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, La yenbexî lilmu'minî en yekûne le'anan, Ne babetê mu'minî ye, ne munasibê mu'minî ye ku le'an be, le'an yanî dijûnker be, le'netker be, bêje le'net filan kesê, le'net dê û bavên wî, haşa dijûna bike û le'netê li ensana bîne, an li heywana bîne, an Kurço beral ma çi be lanetê bîne û ne haşa dijûnker be, dijûna neke însanan, neke heywanan, neke yên dûra xwe ha ev dijûnkerî û lanetanîn ne babetê mu'minî ye, ne munasibê mu'minî ye. Mu'min pî kirêt dibe. Belê, hedîsa 310ê. Hedîsa 310ê, An Cabir ibn Abdillahi radiyallahu anhuma qal, Qale Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem, Ji Cabirê kurê Abdullah hatiye neqilkirin, dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Innallahe la yuhibbul fahişe el-mutefehhişe wela s-seyyahe fil eswaq. Bêguman Xwedê heş kesê bêheya nake, heyasiz. Wanî ya bêfihêt, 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 fahiş û el mutefehiş. Yan jî xwe li vê diqewimîne. Yanî bêheya ye, bêedeb e û edeb, bêedeb e û bêheya ye û yan jî xwe li vê diqewimîne. Yanî eslinde exlaqê wî ne ew e lê belê ew jî li dûr, yên li dûra xwe nêre bije ew jî wey wa çêdike xwe li bêedebiyê û bêheyatiyê û heyasiziyê diqewimîne. Wela seyyaha fil eswaq. Xwedê heş wayên sûkê do dikine qirûcir. Vengê we her wextê serî hovalê we dikeve welî yanî tu wek tirkî bijî qebedayî û dengê welî hir hir û zir zir a wî her wextê serî xelkê dikeve. Xwedê heş wayên hûlî nake. Heş kê nake? Fahiş ê ku fehşû yanî bêheya û bêedeb, ezman pîs û mutefehiş yanî xwe li wê diqewimîne û wê cil wî cilê werdigire wa tiştê welî wa exlaqê welî werdigire û li sûka da bi ye hedatê bi ye hedatê li ye he li ye he dikeve û li ye he dikeve xwe li ye he di li ye he dide Xwedê heşên hûlî nake. Hedîsa 311 An Aîşete radiyallahu anhu anha enne Yehûde etewun Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme Ji cama Aîşe hate neqilkirin, rojekê hin Yehûdî, hin Cihû hatin mala Pêxemberê Xwedê. Malî me nav hev do bîn, Medînê Cihû hebîn, Misilman hebîn, cîranê hev bîn, hatin mala Pêxemberê Xwedê. Feqalû Essamu aleykum. Yanî şûna bijî Esselamu aleykum, bijî Essamu aleykum. Sam mana mirin e. Yanî şûna bijî Esselamu aleykum, ew got qey Pêxemberê Xwedê û Ayîşe fêhm nakin. Em bijî Essamu aleykum, yanî mirin ser hewe. Mirin ji hewe re. Ha, yanî bimirin. Hûlî got. Fequltu, cema Ayşe dibêje min got, Ve aleykum ve le'anekumullahu ve gadiballahu aleykum. Got min got ew ser hewe be. Xwedê lanet hewe kiribe. Xwedê lanetê li hewe bike, Xwedê xezebê li hewe bike. Bêje min hûrî cewab wiha da. Qale, Pêxemberê Xwedê got, Mehlen ya Aîşetu, ya Aîşe, muhletê bidê, hêdî hêdî, zêde neçe. Eleykî bi rifqî, yanî yanî efendim exlaq nerm be, ne exlaq hişk be. Ez vê tewsiya te dikim. Ve iyyake vel unfe vel fuhşe, xweş unfê yanî hişkbînê û nifîn û dijîna vede fuhş yanî ji te aliya fuhşî ji te aliya. Yanî nebaş, ji te heqaret xwe jê vede. Qultu, Ewelem tesme' ma qalû, ya Resûlê Xwedê ma te nedî gotin çi? Gotin Essamu aleykum, mirina me xwestin. Gotin mirin ji hewe re. Qale, Ewelem tesme'î ma qultu, ma qey te jî nego, te jî nedî min got çi? Qed fequltu rededtu aleyhim, min jî got we aleykum. Got mirin ji hewe re, min jî got we aleykum, ji hewe re. Ha, we aleykum. Min yanî heçekî min nezanî gotin çi, halbikî hal ew e min zanî gotin çi. Min jî min jî got hema ji hewe re jî, ji hewe re be. Feyustecabu lî fîhim, çimku ewa neheqî kir. Ewa heqsizî kir. Xwedê vêca ji bo vî qasê Xwedê bê duaya bê duaya me bê duaya me derheqê we de qebîl bike wela wela yustecabu lehum fî derheqê min de Xwedê dua we qebîl nake. Çimku ewa heqareta me kir, ewa dest pê kir, min jî got ji hewe re be. Ya ya min ê qebîl bibe ya we qebîl nabe. Vêca tu zêde neçe. Nebêje laneta Xwedê jî û xezeba Xwedê jî ser hewe be, vê neke ya Ayşe. Hedîsa 312 An Abdillah ibn Umar radiyallahu anhuma an Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme ji Abdullahê kurê Umer hatiye neqilkirin dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Leysel mu'minu bit-ta'ani welel-le'ani welel-fahişi welel-bezî Mu'min ne ezmantûj e. Yanî ne yanî eyb û qisûrê xelkê nabêje û lanetê nayne û welel fahîş welel fahişî welel fahişî Elhamdülillah ne heyasiz e ne bê bêheya ye fahiş yanî wela welel bezî û ne dev pîs e ne ezman pîs e ne dev pîs e yanî ne dev dijwîn e mumin ne hûl e ne ta'an e ne le'an e ne fahiş e û ne bezî ye. Bezî çi bî? Yanî ew ê ku dev pîs, ew ê ku di ezman pîs û dev dijwîn, dijwînker mumin ne hûl ye. Lazim e ne welî be. Hedîsa 313 An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu an Nebiyî sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, ew jî ji Pêxemberê Xwedê seh kiriye ku hûlî gotî, La yenbagî li zil wechheynî en yekûne emînen. Yanî mirovê durû ne mumkin e emîn be. Mirovê durû, durû yanî çi cem yê ha hûlî, çi cem yê de wey de. Însanê durû. İşte navê dî jê wî heye lê ez nabêjim. Însanê durû kurmanca me de yanî durûyê wî heyîn ew ne ne mumkin e însana emîn be, ne mumkin e zelamê ewledariyê be, ewlehiyê be. Hedîsa 314 An Abdillahi qal, El el el'emu exlaqil mu'mini el fuhşu. Neqençtirê leîm, yanî bêoxurtir û neqençtir û nebaştirê exlaqê mu'minî fuhş e. Fuhş çi ye? Yanî bêheyatî ye, bêedebî ye, heyasizî ye fuhş. Yanî exlaq ştexaliya wî nebaş, kiryarê wî nebaş, yanî leîmtir û neqençtirê exlaqê mu'minî ev e. Hedîsa 315 An Elî ibn Ebî Talib radiyallahu anhuma qal, Lu'inel le'anûn. Ji Eliyê kurê Ebî Talib hatiye neqilkirin dibêje, Le'net le'netkera hatiye kirin. Kesê le'netê li insana bîne, li heywana bîne, li tişta bîne, le'net wî hatiye kirin. Ew mehrûm e ji rehma Rabbil Alemîn. Qale Merwan, Ellezîne yel'anûne nas, yanî kî ye kesê le'netker? Ew ê ku le'netê li insana tîne, le'net li wî hatiye kirin. Ew mehrûm e ji, mana le'netê çi ye? Mana mehrûmbîna ji rehma Xwedê ye, ji rehma rehma Xwedê ye. Babû el-le'an, derheqê ew kesê ku le'netker de, ku çiqo tiştê ne, ew kesê çiqo insanek nebaş e, mirovek nebaş e, kesê le'netker. Hedîsa 316 An Ebî Derda radiyallahu anhu qal, Qale Nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem, ji Ebû Derda hatiye neqilkirin dibêje Xwedê jê razî be, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Innel le'anîne la yekûnûne yewmel qiyameti şuheda'a we la şufe'a. Dibêje Pêxemberê Xwedê heçî kesê le'an, le'netger, yanî her wext dibêje le'net filan tiştê û dijûna bike û nifîna bike. Ew la yekunûne yewmel qiyame şuheda. Roja qiyametê nabin şahid. Xwedê şehdebîna wan qebîl nake derheqê hina de însan de. Çimkî her lanet xelkê anîne. Wela şufeaa. Nake, Xwedê wan nake mehdervan. Mehdera wan qebîl nake li derheqê însana de. Çi xwe tişte xirab e, Xwedê me muhafaza bike. Hedîsa 317 An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Qalen Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, La yenbagî lissadîqî en yekûne le'anan. Kesê ku La yenbagî lissadîqî. En yekûne le'an, yanî ji kesê sedîq, dostê xalis, dev û devê wî û dilê wî yek ne babetê wî ye le'an be, le'netê li tişta bîne. La yenbexî lissedîqî, yanî dostê xas, dostê dostê min ê baş ne layiqê wî ye ku le'netker be, le'netê li tişta bîne. Gele. Hedîsa 318. An Huzeyfete radiyallahu anhu qal, Ma tela'ene qewmun qattu illa haqqa aleyhimul la'ne. Huzeyfe, Xwedê jê razî be dibêje, Ege, eger, hin însan lanetê li hev bînine, ew lanetê li wî bîne û nifîna lî bike, ew lanetê lî bîne nifîna li wî bike, Inceq lanet derheqê we de heq dibe. Xwedê wê lanetê qebîl dike. Ew lanetê li wî bîne, ew lanetê li wî bîne, Xwedê vê bêduayê, vê lanetê qebîl dike. Derheqê we de heq dibe. Belê kî lanetê li hevalê xwe bike, ew lanet derheqê wî de heq dibe. Hedîs, Babû, hedîsa 319ê. Babu men le'ene ebdehu fe'ateqehu. Derheqê wî keseye de ku, ev bêşah derheqê wî kese keseye de ku le'netê li ebdê xwe bîne, ebd kûle bîn, berê me heşku em her dibêjî kûle bîn, bêja me xizmetkarê insana bî, bêja heçî le'netê li ebdê xwe bîne fe'ateqehu. Divê azad bike. Le'netê bîne, bêje kefaretê vê çi ye? Azadkirina wî ye. Ha, ev qo gunhe mezin e yanî. Lanetê li ebdê xwe jî bîne, li xizmetkarê xwe û karkerê xwe jî bîne. An Aîşete radiyallahu anha enne Eba Bekr radiyallahu anhu rojkê got, Bavê me Ebû Bekir, Îmam Ebû Bekir Xwedê jê razî be. Demekî însan yanî car hel ji devê ma bipekî, ji devê ma bibeyî, yanî mû jî şaş be, devê ma şaş be. Rojekê Ebû Bekir le'ene ba'de reqîqîhî, lanet kûleyê xwe anî. Lanet kûleyê xwe anî, feqale Nebîyu sallallahu aleyh we selleme, Pêxember Xwedê hûlî got, ya got Ebû Bekir hûlî got, Ya Ebû Bekir, el-le'anûne we-s-siddîqûne kella we Rebbîl Ke'be. Yanî, Ya Ebû Bekir, le'an û siddîq tip hevo nîne. Ti ti siddîq î, leqeba te siddîq e, Ebû Bekir Siddîq û le'an, bi lanetker. Ev ev tip hevdigotinî ne, ev ne tiştî babetê te ye. Kella we Rabbil Ke'betî. Qet'îyen vê neke, ev bi Rabbê Ke'bê kim e, ti ca vê neke. We Rabbil Ke'be. Yanî ev bi Rabbê Ke'bê kim, ti eleqa li kesê lanetker û sidîq bi hevdigotinî ne. Û got, Merreteyn ew selase. Ya ev he sê neqla ev tişta alî he tekrar kir yan di neqla yan di neqla yan sê neqla. Fe'atiq fe'ataqa Ebû Bekrin yewmeîzin ba'de reqîqîhî wê rojê hemû wê rojê de Ebû Bekir ew evdê xwe azad kir. Thumme ca'en Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme paşê hat nik Pêxemberê Xwedê feqale la e'ûdû ya Resûlê Xwedê êdî ti cuh ez wê nakim. La e'ûdû êdî nafitilim bal Wê awa ku min kirî va, e êdî nafitilim balê va, ez ti coyê nakim, min tobe ye. Babu et-tela'uni bi la'netillahi we bi ghadabillahi we bin nar. Yanî mû lanetê li hev bîne, mû je vija lanetê çawa bi hev bîne? Bi laneta Xwedê. Mû je laneta Xwedê li ser te be. An ghezeba Xwedê li ser te be. An agirê cehennemê ji te re be. Xwedê te bi agirê cehennemê bişewatîne. Vejo mu hûlî lanetê li hev bîne ko çawa ne. Mu lanetê li hev bîne bi laneta Xwedê, mu ji laneta Xwedê li te be û xezeba Xwedê, mu ji xedeba xezeba Xwedê li ser te be we bi nar mu ji Xwedê te bêxe agirê cehenemê de Xwedê te bişewatîne Xwedê neke tiştê hûlî mu şev dira bîne ko çawa ne. An Semûrete radiyallahu anhu qal, Qale Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme ji Semûre hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got. La tetela'enû bi le'netillah we la bi ghadabillah we la bin nar. Bi le'neta Xwedê le'netê li hev neynine. Nebîjin le'neta Xwedê ser te be. Vê ji hev di re nebîjin. We la bi ghadabillah, bi ghezeba Xwedê jî le'netê li hev neynine, we la bin nar, bi agirê cehenemê jî le'netê li hev neynine. Yanî nifîna bi va tiştê he nifîna li hev di nekin. Xwişk û birayên ezîz bila vê de bisekine heta dersa me ya bê bimînin xêr û xweşiyê de.